Em berî her tiştî tevahî destkeftiyên şoreşa jin li tevahî jina pîroz dikin. Bi boneya meha Adarê li tevahî gelê me pîroz be. Destkeftiyên ku di vê şoreşê de me bi dest xistî bi taybet di salên dawî de ya herî giring ruxmî êrîşên li ser me tên meşandin, ruxmî dagirkeriya ku li ser me ferz dibe, ruxmî ku kiryarên dagirkeriyê ku bi rengekî hovane li ser jin bi taybet tê meşandin, li ser gelê me tê meşandin, girêdanekî bi xakê ve hatî çêkirin. Yanî rojane bombebaran li herêmê tê çêkirin, rojane gelê sivîl û bin binya tehtî, binyasaziya herêmê tê hedefgirtin. Ku tiştekî di destê em bêjin pêdivîkî saxlem di destê gel de nemayî ku debara xwe pê bike, lê her em dibînin ku destkeftiya herî mezin girêdana gel, girêdaniya jin bi taybet bi xaka xwe ve, bi axa xwe ve ku koçberîkî nû nehatî çêkirin li ser van êrîşên hovane ku bi taybet di van em bêjin di vê sala dawî de li ser herêmê hat meşandin. Ya dun em karin bibêjin ku. Di aliyê rêxistinbûnê bi taybet rêxistinbûna jin di sîstema meclis, di sîstema em bêjin hevserokatî, di sîstema rêxistinbûna komîn de di vê salê de bi taybet yê xebatê Kongra Star ku meclisên komîtê me yî bi giştî êdî hêdî hêdî tên avakirin yek jê Meclisa Komîta Perwerdê, Meclisa Aborî xwe hazir dike, em Meclisa Tenduristî ku zêdeyî salekê xwe ava kiriye, her wiha Meclisa Maliye, Meclisa ku di aliyê ekolojî û em bêjin xwezaya me yî ku di şer de, di êrîşa de, di sîstema kapitalizmê de roj bi roj xerab dibe lê Meclisa me Ekolojî êdî ji bo carekî din guhertinekî, nûbûnekî, paqijîkî nû li herêma me, li bajarê me bê avakirin. Ev xebatê me wekî meclisan êdî hatî destpêkirin ku vê xebatê jî roj bi roj gavên mezin davêje bi hevbeşiya van Bîleşenê ku di nav meclisê de cî digirin ku xebatekî hevbeş bê meşandin, saziyên sivîl û saziyên rêveberiya xweser bi hev re xebatê xwe bidin meşandin, gel û rêxistin û sazî bi hev re xwedî li nirxê şoreşa xwe derbikevin. Îdî ev rêxistinbûna heyî rastî jî em bêjin rast e me rêxistina meclis û komîna bi şoreşê dest pê kir. Lê heta niha jî ev girêdan û ev rêxistinbûn tê meşandin. A din em karin bibêjin ji bo xebatê Kongra Star bi taybet vebûnekî têkiliyên nû bi him Rojhilata Navîn him jî Ewropa him jî dervî Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî êdî pêwîst e di van destkeftiyên şoreşa me her kes pê bizane, her kes nas bike, tecrûbeyê xwe jê bigirin. Ji ber wê jî di welatên Rojhilata Navîn de him gerekî, him ziyaretekî, him jî xebatekî hevbeş wek meşa jinên cîhanî li Tûnisê hat meşandin, tevlîbûnekî berfireh hat çêkirin ji gelek em wek bi heyetekî ku ji Rojava û Bakurrojhilatê Sûrî derbas bû. Yanî di van aliya de em karin bêjin ya esasî û ya girîng ku Rêxistinbûna jin êdî xwe di kokê de kûr dike ku êdî ne êrîş ne dagirkerî nikaribin wê pergala ku hatiye avakirin ku gel xwe bi xwe, jin xwe bi xwe rêvebiriya xwe bike, xwe birêve bibe, hem jî xwedî îrade be. Ev e ji em karin bêjin ev ya jî di di a xebatê herî dawî ku di Hazirtiyê hevpeymana civakî de him du sal û nîva dirêj kir, him jî erêkirina wê di nav gel de, erêkirina wê di meclisa gelan de ku bi xebatekî wekî hevpeymana civakî ji bona gel hat pîrozkirin, rolekî mezin ya jin di nav de hebû. Rast e, cara yekê di hevpeymanekî civakî yan jî di hevpeymana welatekî yan jî wekî destûrekî ku li herêma me tê naskirin bi wê manê tê. Ku jin karibe di hazirtiyê wê de cî bigire, rol bilîze, nerîn bide, em bêjin xwedî îrade be di Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî de ev ya çêbû. Him di aliyê tevlîbûna tevahî pêkhateyên jin, him di aliyê em bêjin ji bona ku nirxê şoreşa xwe biparêze, him di milê. Ekolojî de û azadiya jin de him di pêşgotinê de veya tê diyarkirin. Em bêjin di rêgezê hevpeymana civakî de ku mafê jin yê qanûn ku hatibû erêkirin ev wekî bêjin biryarekî ku qanûnê jin di tevahî Bakur Rojhilatê Sûrî de bi qebûl bibe bê pêkanîn ku Rastî jî mafê jin di wir de bê parastin him di aliyê em karin bibêjin wekî gelek adat û teqalîdên him ê civakî him jî ê sîstema berê him jî ê wekî di milê olî de ku zewaca temen biçûk her wiha pirjinî her wiha em bêjin mafê jin yê mîrasê malbatê ku jê mehrûm dimîne him gelek mafên ku jin nikar bi rol bilîzin nav civakê de. Ev di hevpeymana civakî de hemî bi rêz bûne ku divê ev qanûnên jin bên erêkirin û bê pêkanîn her wiha mafê jin bi dest bixin di milê dadê de, di milê civakê de, di milê saziyên rêvebiriya xweser de bi giştî wekî ku jin di nav şoreşê de rol girtî her wiha bû pêşenga şoreşê di nav hevpeymana civakî de jî xwedî erk e. Xwedî maf e, pêwîst e jin di van aliya de wê rolê bilîze û maf him him de hevpeymana civakî him de sîstema rêvebiriya xweser xwedîderketin li jin çêbibe. Ya herî giring ku mafê jin bi dest xistî, bi îrada xwe, bi hêza xwe, bi keda xwe Ew maf tê parastin, bi taybet em bêjin sîstema hevserokatî ku di rêvebiriya xweser de çêbûye, di milê parastinê jin de ku belkî bi hêza YPJ, bi hêza HPC jin, bi hêza tevlîbûna tevahî gel û jina ji bona parastina cewherî ku pêwîst e her kes endamê wê be û rolekî mezin di wir de bilîze. Em bêjin di aliyê wekî sîstema ku di desteya jin de ji bona parastina erk û xebatên jin yan jî em karin bibêjin ji bo parastina mafê jin di hundirê saziyên rêvebiriya xweser de di bin sîstema sîwana em bêjin munesiqiya jin di rêvebiriya xweser de di wir de ew xebat tê meşandin him parastina mafê jin him jî Erkên ku dikeve ser milê jin bi çi rengî bi divê bi hêzekî xurt ku çawa me sîstema hevserokatî bi dest xistiye ku em ji qota 50 li hinek ciya zêdetir jî tevlî dibin pêwîst e vana bên parastin û bi rengekî xurt jî bê pêkanîn. Ji bona wê jî him wekî sîwanekî yê saziyên rêvebiriya xweser jinên ku cî tê digirin de Sîstema em bêjin munesiqiya jin yan jî qordinasyona jin di rêvebiriya xweser de. Her wiha Meclisa Jin Bakur Rojhilatê Sûrî wekî sîwanekî ji bona tevahî rêxistinên jin di aliyên saziyên civaka sivîl, di aliyên partiyên siyasî, di aliyê rêxistin jina ku di hevpeymanê de cî digirin, mafê wan tê parastin, him jî xwedî li Destkeftên şoreşê em karin bibêjin derketin di aliyê jin de ew ya pêwîst e. Bi taybet di milê aborî de, di milê parastin de, di milê tenduristî de, di milê perwerdê de me anî ser ziman ku sîstemekî wek Kongra Star bi ew ê xebatekî meclis dest pê kiriye û wê xebatê dide meşandin. Di hevpeymana civakî de jî eynî xebat e. Êdî di asta desteya de tenê namîne. Ku desteyê tenê di rêvebiriyê de xebatê xwe didin meşandin civak li ortê dimîne yan jî li kêlekekê dimîne. Na tenê di êdî xebatekî pêşketî ku saziyên civakê û saziyên rêvebiriya xweser bi hev re di bin sîwana meclisan de êdî van xebata bi hev re bidin meşandin. Ev jî gavek e ku êdî em tecrûbên xwe di hundirê şoreşê de di van salên dirêj de ku me wekî civaka me xwe bi xwe xwe bi rê ve bir, êdî ev xebat bi saziyên rêvebiriya xweser de bi hev re dibin yek û bi hev re xwedî derketin li nirxê şoreşê, xwedî derketin li civakê, xwedî derketin li jin tê meşandin. Ji ber wê jî Hem di aliyê hiqûqî de tê parastin, hem di milê aborî de ji bo pêşxistina kooperatîf û aboriya komînal em çi rengî pêş bixînin, wekî jin çi qeysî proje em karibin bi dest bixînin ku jin debara xwe yî jiyanî, debara xwe yî malbatê ji wan kooperatîfa bigire. Her wiha xwedî derketin li kedê û xwedî derketin li em bêjin bi taybet xaka xwe ku em xwe bi xwe. Çawa me di van salên ku em di çemberekî de jiyan dikin, di salên ku derdora me tev di şer e, lê me heta anha bi destkeftiyên şoreşa xwe me gihandiye astekî ku cîhan rast di çavê xwe jê girtiye yan jî guhê xwe nabihîse lê bi çavê xwe dibîne bê çi qeysî me li hemberî êrîşên û li hemberî terora DAIŞ, li hemberî dagirkeriyê Berxwedanîkî pir mezin tê meşandin. Ji ber wê jî yek ji nirxên hevpeymana civakî ku parastina ziman û çandê gela her wiha em bêjin parastina yekîtî û biratiya gelan di hundirê herêmê de ku tenê ne yek ziman bi ne yek al bi gel bi xwe çawa ev şoreş dest pê kirî bi vê hevpeymanê xurt dibe, bi vê hevpeymanê jî bi hev re em hîn bêtir girêdanekî mezin çêbibe. Ji ber wê jî di van aliya de heta astekî mezin mafê jin tê de parastiye û gelek erkên ku dikevin ser milê jin jî heye. Pêwîst e em pê re bin ku em karibin him mafê xwe Him jî em bêjin hiqûqê xwe yê di hundirê hevpeymanê de pêk bînin. Rast e em bêjin nirxê şoreşa me gelek giranbuha ne. Me gelek nirxên şoreşê jî bi dest xistine. Yanî salên dirêj bûyerên pir mezin, bûyerên pir serhev hatin derbaskirin. Meşekî wekî meşa azadiyê Gel bi şoreşê meşiya, gel bi şoreşê re herikî. Di van destkeftiyan de em bêjin êrîşên ku tên meşandin bi taybet ku girêdana jin bi şoreşê re û navê şoreşê wekî şoreşa jin hat naskirin di vî alî de êdî êrîş jî berê xwe guhartin. Berê xwe dan rêxistinbûna jin, berê xwe dan em bêjin pêşengên Jin di hundirê şoreşê de ku rolekî mezin di wî alî de tê lîstin, di van de meselen êrîşên ku hatin weşandin yek jê sazîbûna jin di riya pêşengên jina de ku di vê salê de bi taybet em bêjin Şehîd Yusra, Şehîd Rîhan hatin hedefgirtin ku Jinên di nav meclisên gel xwe birêve dibin, meclisên kantona di sîstema komîn û meclis û xebatên hevbeş di nav pêkhateyên herêmê de cî digirin, ev kesana hatin hedefgirtin. Di vî alî de meselen hedef û armanca dijmin de jî ku di kokê de ji komîn û meclisa de em bêjin xerabûnekî bide çêkirin, her wiha Em bêjin tevlihevîkî ku di nav gelên herêmê de bi di çêkirin ku li kêlek wan hevalekî Suryan jî şehîd ket. Di vî alî de çi qeysî dijmin dixwaze tevlihevîkî û şerê taybet di nav gel de bide meşandin. Ya din em bêjin dema ku jin di nav xebatên parastinê de û xwedîderketina li civaka xwe, xwedîderketina li jin, piştî ku me DAIŞ ji herêmê derxist, piştî ku me Ev qas parastina herêmê kirî êdî berê xwe didin jinên ku di parastin û di şerê li hemberî DAIŞ de cî girtî wekî heval Şervîn hedef hat girtin û şehîd xistin. Di vî alî de carekî din dixwazin di milê parastinê de em hejandinekê çêbikin ku em karin pêşengê we armanc bigirin. Di vî alî de em karin bibêjin him di xwedîderketina şoreşê de ku şehîdên zindî ku carekî di dua zêdeyî wê di şerê DAIŞ de, di şerê dagirkeriyê de, di şerê em bêjin taybet de ku li herêmê tê meşandin hevalên birîndar hatin şehîdxistin ku carekî din cara di dua em karin bibêjin tên hedef girtin û şehîd xistin. Di vî alî de gelek hevalên wekî heval Sorxwîn, heval Azadî her wiha bêjin heta hevalên ku ji Rojava derbasî Başûrê Kurdistanê dibin ku li milê Kerkûkê di nav jinên Başûr de wekî em bêjin hewldana ku em tecrûba xwe bi wan parve bikin, yekîtiyekî Kurda em xurt bikin. Her wiha di nav jinên Başûr de em çi qeysî vê bi hev re parve bikin, elaqatê xwe xurt bikin, jinên ku wekî zelal hat hedef girtin. Yanî di van aliya de em karin bibêjin armancên dijmin hilweşandina vê sîstema ku hatiye avakirin bi destê gel, bi destê jina. Armancê dijmin ku em bêjin rastî jî vê şoreşa me vala derxin, îrada gel bişkînin. Lê miqabilî wê em dibînin. Çawa xwedî derketin li şoreşê derdikeve, çawa bi hêzekî mezin carek din gel dadikeve qada dibêje êdî bes ji dagirkeriyê re, êdî bes ji van êrîşê ku li ser me tê meşandin. Me xwe parastiye, em xwedî li şoreşa xwe derdikevin, êdî we çi ji me ye. Di van aliya de rastî jî bi hêza dayika ku derdikevin qada û bersivê didin dijmin, bi hêza dayika xwedî derketin li şehîdên xwe, bi hêza jin û ciwanan ku xwedî derketin li şoreşê û li xaka xwe bi xurtbûnekî mezin daketina qada, bi xurt bi hêzekî mezin em bêjin bilindkirina tekoşînê, bi hêzekî mezin em bêjin wekî jin carekî din rêxistinbûna xwe xurt bike û bersiv dide dijmin dibêje tu nikare em bêjin îrada min bişkîne, tu nikare berxwedana me zeyîf bike, tu nikare vê tekoşîna mezin bi bi ked û emekê şehîda çêbûye tu biçûk bike. Ji ber wê jî ez bi israrekî mezin li ser xaka xwe dimînim, bi israrekî mezin ez xwedî li nirxê şoreşa xwe derdikevim ya herî mezin di nav van nirxa de şehîdên me ne. Em li ser xeta van şehîdê xwe dimeşin û tekoşîna xwe mezin dikin. Di vî alî de ev bersiva van kiryarên dijmin, Kiryarên dagirkeriyê ne, kiryarên şer in ku hetanî niha li Efrînê, li Serêkaniyê, li Girê Spî, Cerablus, Ezaz bi gelek jinên li wan herêman ku tên kuştin, tên qetilkirin, tên revandin, tundiyekî mezin li ser wan tê meşandin. Lê em gelek ji van bûyera dûr in, agahiyê me ji wan tune ye. Bi vê boneyê Xwedîderketin li destkeftiyên şoreşa me ew e ku em hîn bêtir hêza xwe xurt bikin, hîn bêtir tekoşîna xwe bilind bikin hetanî ku em herêmê xwe rizgar bikin, hetanî ku em bersiva herî dawî bidin dijmin ku em dagirkeriyê ji ser xaka xwe rabikin. Em bi hêzekî mezin, bi hêza jina derbasî çalakiyê Adarê bibin. Bi wê hêza jina em heştê Adarê bigihînin Newrozê. Ku wekî pirekî ji bona azadiya Rêbertî, ji bona azadiya tevahî jina, ji bona azadiya tevahî civaka me ji êrîş û siyasetên ku komploger li ser me tên meşandin, li ser Rêberê me tê meşandin, bi vê hêza ku fikrekî azadiya jin ku Rêber Apo di heştê Adarê ji bo me diyarî kiriye, em wê hêzê bikin yek. Em wê hêzê bi hev re mezin bikin ku rastî jî di vê adarê de em bersivekî mezin bidin dijmin ku em bi serhildana Jin Jiyan Azadî me dest pê kiriye, em ê bi Jin Jiyan Azadî jî serkeftina herî mezin misoger bikin. Yanî hîmê me yê esasî me anî ser ziman nirxê şoreşa me ne, şehîdên me ne. Xwedîderketin li xeta şehîda ya herî giring e ku em karibin gavên mezin di sala 2024 an dibavêjin. Em bêjin rêxistinbûna xwe em hîn zêdetir xurt bikin. Yekîtiya di nav pêkhateyên herêmê, yekîtiya jin bi taybet, yekîtiya di herêma Rojhilata Navîn de ku êdî pêwîst Rojhilata Navîn zêdeyî deh sala şoreş kirî lê şoreşa wan bi ser neketî, tecrûba xwe ji şoreşa jin, şoreşa Rojava bigire ku em bi hev re vê tecrûbê bi hev re parve bikin, êdî jin li her derê karibe xwe azad bike. Her wiha bi taybet em karin bibêjin daketinekî pir xurt, bi hêzekî pir mezin di aliyê jin de li tevahî qadên çalakiya, li tevahî qadên jiyanê di milê aborî, civakî, parastin bi taybet ku em xwedî li nirxê şoreşa xwe, xwedî li keda ku jin dayî em derbikevin, ji ber parastin tune be, tu nikare malbata xwe biparêze, tu nikare civaka xwe biparêze, tu nikare rêxistinbûna xwe biparêze. Ya herî girîng ew e ku parastin û xwedîderketin li parastina civaka xwe li jina bi giştî em derbikevin. Di vî alî de her jinek endamekî hêza civakî be. Her jinek di milê xwe de parastinê bike û her wiha bi taybet ji bona azadiya fîzîkî ya Rêbertî pêwîst e bi tevahî qadên jiyanê, tevahî qadên çalakiya, di tevahî qadên siyasî de ku êdî her kes rastiya serokatî nas bike, rastiya Rêberê me nas bike ku. 25 sal êdî bes e ji zindanekî tarî re, êdî bes e ji zindana Îmralî re. Pêwîst e ku Rêber Apo di nav gelê xwe de bijî. Pêwîst e ku Rêber Apo ji bona tevahî cîhanê xwedî bersiveke, xwedî hêzeke ku bi xwe dibêje heger ez li derve bim di nava heftiyekî de şerê ku li Rojhilata Navîn de tê jiyankirin ez karim bi dawî bikim. Ji ber wê jî pêwîst e em bi wê hêzê, bi wê em bêjin tekoşîna ku bi salan e di zindanê de bersivekî mezin ji bona ku em him ji tekoşînê û him jî ji bona dijmin em xwedî li rêberê xwe derkevin, li her qadekê bin, dengê xwe bilind bikin di asta herêmî de, di asta navnetewî de ku dem dema azadiyê ye, dem hatî ku rêberê me azad bibe. Bi wê jî em karin bêjin parastina nirxê şoreşa me him parastin e, him bilindkirina tekoşîn û berxwedanê ye.